Belê. Ey tamam. Em Kurdiya Latîn dixwînin. Ew jî serdana lê ye sala hezar. Ve aleyküm selam. Geçen akı buraya aman da. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Afet xêr hatî. Kar hatî. Ser sera hatî. Azizê min. Xêr hatî. Gelek de xweş min nava xêrê de inşallah. Heva ser çawa, ser çawa birazî. Xêr ser çawa bê, ser serê bê. Şevay baş inşallah. Buyurun. Şu var. Wala jûr. Tamam jûr. Ha, gelek gelek baş e. Tamam jûr rûnî. Gelek gelek baş e. Gelek gelek baş e. Dengê me yê navdar lê ne. Bijîn. Yê çûne rahmetê em ewan bi rahmet bibîrtînin. Yê mayî jî jiyanekî xweş bûn re dixwaze. Gelek gelek de xweş bûn. Pîroz Gelek gelek baş e. Gelek gelek pîroz e. Gelek gelek yani xebateke zanî. Xebateke gelekî jî tu bixwaze nexwaze esasî ye. Yani temenê ku me bi dünyayê de ne naskirinê ew e. Eğer ne zamanê me be, ne nasname be, ne hunermend, hunermendê me be, ne cilûbergê me be, ne urf û adetê me bin, kes me nas nake. Lê em gerek wê nasname xwe jî bine xwedî. Ama barê herî giran ketiye ser milê hunermenda çand û ziman, em ana sedê sed yekatiya xwe bideyê. Bakur, başûr, rojhilat fark nake çünkü ewana kerê hev, ewana ji xwînekê ne, ji malbatekê cuda bîne. Lê neyara em ji hev cuda kirine. Sucê me tune ye. Ji bona wê ez bêjim, ez carê dinê we pîroz dikim bi wê mala dengbêjan e. Hurmet û rêzê xwe pêşkêş dikim. Gelê gelê dilşa bûm, gelê gelê dilxweş bûm. Em ê demekê lê zalî ez barim hînî şînayekî de neme ez wisa. Em gelek dilxweş bû dîtina te. Serçava, serserê. Serçava. Alo. Gulê we jî hene bû, mala we ew, saeta we xwe. Herî we. Hûn wekî wan gulan in, her yek. Tu gulî hatî no. Millet xêr xweşî de we. Hadi, bala te ew e, spas kir. Sersera, serçava. Sersera. Apo tu xêr hev. Cara din ez dilxweş bûm. Em ê hev bibînin. Em ê hev bibînin Em ê ser hev ziyaret bikin. Ser serê min. Gelek dilxweş bûm ezîzê min. Hurmet û rêzê xwe pêşkêş dikim. Û carê din te xweş bûm. Wan hewan da min nas kir. Belkî tu nehate me hev du jî nedîtî. Ev jî xizmetekî pîroz e. Spas dikim qurbana serê we.